تیوان دیمستۆرا شاندەرێت تایبەتێ نەتەوەین یەکگرتی ji بۆ سووریێ دێگەرە هەشتان یا دانوستاندنên Cenêvê belgenameyeka 12 xalî ji bo paşa roja Sûriyê pêşkêş kir û têde ronahî xiste ser çaweniya birêvebirina Sûriyan û xala yekê rêzgirtin û pabindbûn bê serweriya Sûriyê ango Komara Erebiya Sûriyê û pabindbûn bê yekparçeyî û yekbûna xak û gelê Sûriyê û navê Sûriyê bê parçekirin û divê gelê Sûriyê bi rizgarkirina colan ve pabind bê û divê colan li gorî belgenameyên netewên yekgirtî û yasayên navdewletî bê rizgarkirin. Xala duwem pabindbûn bê serweriya niştîmanî û rêgirtin li destêwerdana aliyên derekî û divê Sûriyê bi erk û rola xwe di nava civaka navdewletî de rabê û bibîne. Herweha li civaka erebî û ew jî li gorî belgenameyên netewên yekgirtî û herweha li gorî armancên netewên yekgirtî. Xala sê gelê Sûriyê wê biryarê li ser çaweniya birêvebirina Sûriyan nû bidê û ew jî di rêya sindoqên dengdanê ve û bê tenê ji mafê gelê Sûriyê ye biryarê li ser sîstema siyasî û aborî û civakî ya Sûriyê bidê bibe ku fişara derekî li ser hebe û ew jî lê gorî erkên Sûriya û mafên wê yên navdewletî. Xala çarê Sûriya ango Komara Erebiya Sûriyê wê welatekî dîmokrasî bê ji tayfgeriyê dûr bê û siyaseta wê siyaseteka hevbeşî yeksanî bêt bibe cudahiya regez û netewe û ol ew jî li gel rêzgirtin û parastina serweriya yasayê û serxwebûna dam û dezgih û dadgehan û yeksanbûna hemû pêkhatan bibe cudahiya kultûr. Xala pêncê دەوڵەت پابەندە بە یەکبوونا نیشتیمانی و civakî û نوێنەرایەتیە دادپەروەرانە لەسەر ئاستێ خۆڕێڤەبرنێ لە هەموو ناوچەیەن سووریێ. خاڵا شەشێ باشکردنا ئاستێ دام و دەستگەهێن حکوومەتە سووریە و پاراستنا ژێرخانەیە سووریە و مافێ خوێیبوونێ هەروەها ڕەقساندنا دەرفەتان دە هەموو بواراندا ji بۆ وڵاتیان سووریێ ببێ فەرق و جوداهی. خاڵا هەفتێ دامەزراندنا ئارتێشەکە یەکبووی ji بۆ سووریە و ئەو ژی li gorî destûr û erkên wî wê parastina sinûrên Sûriye û xelkê Sûriye bi giştî ji êrişên derekî bê. Herweha damezrandina dam û dezgehên ewlekariyê û li gorî destûr û yasa kar bikin û rêzê li mafê mirovan bigirin. Xala heştê ڕووبڕۆبوونا هەموو شێوەیەن تیرۆر و تونند و تیژیە و ڕێگریکردن li belavbûna wan diyarda. Xala nihê پاراستنا مافê mirovan û azadiya giştî dûr ji bercavgirtina ol û netewe û bawerî û kultûr û ziman û regez dîtina rêyan ji bo çareserkirina hemû kêşeyan di nava civaka Sûriyê de. Xala dihê Sûriyê şanazî bi pêkhatên xwe dike û parastina pêk ve jiyanê di navbera hemû pêkhatan de herweha parastin û rêzgirtin li kultûrê hemû pêkhatan. Xala yazdehê ڕۆبڕۆبوونا هەژاریە و نەهشتنا wê û dabînkirina pêwîstiyên kesên bitemen û kesên destkurt û kesên xweyî pêwîstiyên taybet û sêwiyan û qurbaniyên cengê û qerebûkirina penaber û koçberan. Xala duwazdehê parastina destkeftên niştîmanî û rexsandina keş û hewayeke sirûştî ji bo nifşên nû ew jî ji bo avakirina Sûriyê.